Zanyar di rû tirsê de li Rojavayê Kurdistanê. Nexweşî ew nîşana lawaziyê ye û bo xwe jî ji xuristiya mirovan e. Ji dema rêyên cuda girtin ji bo jiyankirina kêliya demî ta roja mirinê hembêz bikin û tirs mîna baweriyeke qayîm e ji xelekeke ji reftar û reweşên civakî hatiye. Mirov ber birêve dibe ji bo nehestbûna xwe bi kar bîne û bermayê civakî bimije ji çaxê zaroktiyê ve. Ji ber ku zarok pêsîra diya xwe dimêtê û tîliyê xwe jî pişt re û bes nake lê bi hizr û hestê xwe ve bi derbasbûna mezinbûna ramanê xwe dimije. Ji ber vê yekê em keda afirînerî dibînin bi rehjenên mirov û berketiyên wî re bi heman demê derbas dibe. Ji bo. Vegirtina nirxa herî baş di rûbirûbûnê de û diyarbûna rastiya wê a daxwaza jiyaneke bêhtir dadmendî û xweşî dike, bi piştrastina li ser hinira a ku bê cudabûn an armanc hewl dide tiştekî biserxîne lê bi dawî xizmeta desthilatdarî û armancên wê dike. Wisa em wateyê ji gera mirovê zanyar di nav hebûnê de dibînin pêşî ji erdnîgariya xwe yê ku di xwe de di kiryar, helwest û çanda xwe de radike û ev yeka me dihêle ku em li pêş rastiya xwestekin bê hampa rawestin ji bo dîtina jiyaneke baştir bê koletî û serdestbûn û herdu ji encamê mêtina nezaniyê derdikevin. Û herwiha ji komek reweştin desthilatî ji perestiya cemaweran ji bizdana cîgir re yê di jiyana û saziyên wê de cî girtî dibe. Û dema em têkevin di nîşanbûna tirsê bi derbekê dikevin di xefka pirsên vekirî de li ser gelek egeran rûdanan li ser maseya dem û cih a bi hevdu va qemitî pelge dikin û dibe ku tirs nûnertiya bîngeha girtinheviyê di nav mirovan de bike û herwiha serdestbûna cîgir a ku bi rengekî neyînî bandora xwe li ser jiyan û civakê bi heman pîvan û nirxên xwe dike û çawa ku tirs li ser hizir bê vegirtin nirx têne guhertin bi rêya bandora bizdana ku li ser hemiyan hatiye sepandin. Û tirs nûnertiya destpêka girêdana bi rewrewkê dike. Û civakên talanbûyî yên ji hiş û azadiyê xwe bêpar mane, hest dibin ku tirs tiştekî divê hebe û hebûna wî bi xwedayekî va girêdayî ye, divê ew xweda bê parastin, bê perestkirin û qurbanên mirovî ji bo wî bêne danîn. Û her wiha guhdana fermandar ji guhdana wî ye û çi tiştê diqewime ji gendelî û bobelat ewa xwesteka ew xwedayê zorbaz e. Ji ber vê em tirsê dibînin mîna rejîmekê ye ji ber hema gana xwestekin desthilatdar bi tiştê dibine sedem ji hebûna wî re mîna fermandarekî bi deqekî pîroz. Kesên sana wê radikin bi hênikiyekê û zordariyeke bi rêk û pêk va. Tirs xwe bi cih, dem, perwerde û zanînê va qemitan û ev tişt şagirt li dibistanan werdigirin, hiştibû gewrî dagirtî ahîn û dilzarî bibe, bi ketina tirsê bi awayekî husteyî di henasan de û ta çanda gelêrî a ji şaxên perwerde û hînkirinê hatibû wergirtin bûbû rûwekî ji xuristiya civakê re, ji ber vê wêrekî di rûparta Rojhilatnavînî de tenê destikeke ji Xwekirina demborîneke ji derew û wêrekiyeke ji rewşa tarî hatibûye wergirtin. Ango bi dema niha a ku bi bend û baskin desthilatê û kiryarên wê yên zorbedva li hember civak û takekesan dûrpêç kiriye û li pêş vê fişara dîrokî û bermayê desthilatî civakan xwe dibînin di rewşeke ji koçberiyê ji henasên xwe re û bi awayekî bêcan Pişt pê bestin û bi tirs ji siberojê ve dijîn û tirs bi awayên ramanî naye berhelistin ji ber nediyarbûna ramanê û xweradestbûna ji rastiya tiştê rûdayî û nav lê dibe bêdestî li gor têgeha olî a amadebûyî ji bo pêşwazkirina tirsê û çavê ku ji tirsa Xwedê digirî ew. Eynî wê li gor derbirîna olî çavê yê ku digirî ji ber zorkariya fermandar û xwedayê malbatê û mamosteyê dibistanê û name û nabe di rastiyê de veqetandina bermayê olî ji ya desthilatî ji ber ku her du du alavin kûr ji têkbirina ronakbîriya civakî ne. Ji ber vê yekê. Ku min tirsê di xwepêşandana a ku banga bi jiyana serokê nemir dike tiji dibin. Lawê Xwedê li erdê yê ku Xwedayê padîşah serweriyê dabû yekî, bi bêdestî û vîna wî, ji ber vê divê xelk bang bi jiyana wî bikin û tirsê xwe dirajin mîna navdariyên navdariyên dikevin kûrahî û hizrên wan. Û her wisa wê kilîtin tirsê bi hêsanî neşkin, berhinde kolan dibin talîzok û serdav tê de laperînekin ademî derbas dibin û reweştin komî tenê dibin pîvanin ji cotbûna fermandar û fermanber va li ser rêça afirîner û afirendek hatiye wergirtin. Ji ber vê hişmendî vala dibin ji bilî ji hinek tewî û gotinin yên kesin hênik wana nifş dû nifşekî vediguhêzînin ji bo xemilandina jiyana wanî weke henekeke reş û ev dibe nîşana jiyana wan û nepeniya sertbûn û reşbîniya wan ta xewnin demokrasî û vebûna li ser civakê tenê çîrok bin giyanin vala danagirin Tenê ji hinek xewnên yên bi windabûn û koçberiya giran ve dûrpêçbûyî dimînin. Vexwarina takekes ji tirsê re wekî dûrketina wî ji henas re û veşartina dîmenên aştîbûnê li gel hemî tiştên yên taybet in bi navdariyên afirandina takekesî ve li heyînê ji ber vê desthilatdar li ser Têrbûna civakê ji tirsê ji wan dixebitin ta ku jiyana civakî bihêlin di çarçoveya dîmenên pabendbûnê ji xwedayê parî, ji xwediyê parî û serokê hemdemî re be û bang jê re û cangoriya wî bi rewanê xwe û tiştê girêdayî bi van sloganan û zarok rastî vê cûreyê ji gunûkirina ramanî û zanyarî tê. Ji destpêka çûna xwe li dibistanê û rakirina wî jî dîmenên serokê xwe yî cangorî re. Rejîmên totalîter takekes hiştibû bibû bibe durûwekî çavşikestî, hez nake bibe rexnegir, lê tenê mirovekî rewşa xwe dipejirîne ji çi kêliyeke tirsê re girav kirî xwe dike. Hînc karekî genî di rewşên herî hêsantir, tiştê ku li ser maseya wê bê danîn dipejirîne, bi bandora tirs, serkotkirin û xwekirineke rêbazkirî, ta bibe tenê karkerekî an peymandarekî li kargeha milkeçî ji fermanan re û bi xwegirtinên bêreng yên ji reftarên tîoqratî olî hatibûne wergirtin. Li gor hişmendiya partî û birdîziya xwe hatibû guhertin ji bo bibe olekî giştî bi tirs û rajêr bûna kutekar ve cî teng bûye û tirs ji hêzên ewlehiyê dewsa dilrehetiyê ji hebûna wê ji ber ku dezgeha ewlehî çekekî dirêj kiriye li ser cemaweran ta ku bitirsin û xwestina wê ji jiyaneke baştir sînûndar be, cîhaneke tê de çanda nakokî û azadbûna derbirînê cîgir dibe û rastiya peyketinê bi dû serhildan û raperînê mirov dehf dide lêpirsînê li ser nepeniya çûna xwe li erdnîgariya tirsê yê ji cîhanên dilzarî û sertiyê pêk tê. Û her du jî henas diwestînin. Berhinde ti vîneke azad bin saya metirsiyê nîne û mirov tiştekî nahilînê ji ferehiya berketinê beramberî dûrkirinê ji jiyana xuristî re. Berhinde tirs dihêle mirov bê hiş be di derbarê rewanî û hizrî de. Berhinde berketin tune dibe bi nediyarbûna azadî û derbirîna li ser nerînê û berketin û raberiyên zanyar têk diçin û xwe di nav dûrpêçkirineke tam de dibîne. Berhinde rewrewk û reweştên têkçûyî dihenasin. takekesan de berz dibin. Tirs bi encamê zordarî û êşandina henas e, bi sedema bêhêvî û êşên kombûyî. Tirs cenga navxweyî derdixîne û takekesan tirsa xwe ji desthilatê aşkere dikin bi rêya pevçûn û tîjanê wana li hember hevdu ve berhinde birçî dibin û ji bilî sertiyê ti destikê nabînin ji valakirina hinira tirsa heyî di hundirê wan de. Wisa em dibînin ku ev hemî dihêlin mirov bi rastiya desthilatê birame a ku bi şev û roj civakê xwe girê dide bi awayên hunîjandin û kirtankirina zanyarî û peywendiyeke heye di navbera zordar û mêrê ewlehiyê a zorkar de ji ber her du binsiha serokê xweda dixebitin yê bi dû wê va keriyek mirovî tirsnak dikeve navdariyên wî sexte dike li gor xwesteka rêxistinî rêxistina serkotkirinê yê mayîna wî rewa kir û serperestiya ji gelên ku timî xwe ditewînin bi rengekî bêcan û pişt pêbest û qoçanekî pîroz guman li ser nîne. Perhinde ji tirs re nîşanek mezin heye, bandora xwe gewre ye li ser civakê û qonaxên takekesên wê, ew bîngeha çi vebû hîjîneke giyanî an ramanî ye û dibe jî ew pencereyeke vekirî be ji aşkerekirina çi tiştê heyî ji hevgarî û bûbelatan re. Ji ber ji zikê tirsê ve ew pankirin derdikeve a ku bû ji lajeyên netewên bêdestiyê. Ew civakên yên fêrî stûxwariyê, çandakeriyê û zimandana solên serok, hemdest û oldaran xwediyên qenciyê bûne. Û ji wêjeyên serokê xêvzana vexwarin yê dewsa pir kesên stûxwar dirame, ji ber vê yekê rasayî ye jinavbirina ev kula derûnî yê cîgir bû û deqên pîroz alîkar bû bi cîgirkirin û bicihkirina wê bi rengekî kûr. Ji ber ku pîrozî bandorekî xwe derûnî heye li ser çêja takekes û li ser bîngeha rabûna desthilata serkotker a gendel ava dibe. Û ava dibe dema gede bi mêjî re mijûl dibe, bi gerê ji bo pariya jiyanê her roj di hizrê kesê peyketî de tiştekî diyar nabe tenê razîbûna kesê yê di destê wî de kîlîtin her tiştî heye ew li ser her tiştî dikare ev ji aliyekî û ji aliyê beramber va desthilatekî heye ked û xebatê wî desteser dike û yê bi dû ketî. Pêdivî ye ku dîmenin derewîkirin û bêdengiyê diyar bike ta jê re sînora herî jêrîn ji jiyana baş hêsan bibe û di vir de yekem bîngehên tirsê saz dibe. Û dibe ku dilheyîna me ji jevkirina re û vegerandina sedeman ji çavkaniyên wêna re, ewa dilheyîna me ji çêkirina rêyên rûkirina wergirtinê berva baştirînê be. Ji bo aşkerekirina çi tiştê hatibûye veşartin bi navên nimûnî sexte û mebest ji vê nimûnekirina nîşanên erênî bi ser tirs û desthilatê ve hewldana bergiriyê ji yek xwedayî re yê dîmenên wî li her derê belav dibin û xelk derdikevin dîmenên wî radikin ji bo hezkirina xwe yê sloganî jê re diyar bikin. Çi kesê hewl dide ku van reweştên totalîter û efsanî di zikmakê xwe de senger bike, dixwaze mehnedanê bide tirs û pîrozbûnê. û ciwankirina wan bi awayekî aşkere û bêreng. Û çênabe avakirina felsefeyekê li ser tehtên xêzeke pîroz pala xwe dide li ser mildan û xaradestbûnê ji ramanê rêberê bîrnas re. Û qet çênabe desthilatdar bîrnasekî serkeftî be an bîrnas desthilatdarekî rastîn be. Û hîn valahiyeke rastîn heye di navbera nerînên bîrnasan û xwediyên desthilat û tewrîvanan di derbarê vê yekê de û tewriyên wan ji mihnedanên xapînok derbas nekirin. Armanca wan nûkirina çanda kerî û sînordarkirina berzbûna mirovê zanyar a serkeftî. Berhinde tirs çêbû di hembêzê nezaniyê de û bûbû pêkhatiyeke rastîn ji pêkhatiyên belavkirina zorbedî û pîrozbûna a bo xwînê têrbûyî. Ji bo birwê xwe yê xalîrengî pepûkiya xwe yê ketiye heyînê xêz bike. Wisa ji mirov re diyar bû ku efsan beşekî ji jiyana wî ye û divê rêza wê bigire. Û divê rêz lê bigire. Ji ber ku beşeke ji ol ola wî ye a ku pê bawer dibe û erk e li ser wî ku bawerî pê bîne û pê re bide û bistîne mîna niviştê ji bo ser û pariyê xwe binsiha rêxistinekê pê re her tiştê parve dike biparêze. Li gel tirsê cih girtin tune dibe û pêdivî ji bo tebatê tiştekî misoger dibe binsiha jiyaneke hejiyayî. Takekes di nav de li pey tiştekî wî dilniya bike dikeve. Berhinde alîgirin efsanê tenaziya xwe bi raberî û berketiyên zanyaran dikin û girtinheviya têkçûyî di nav wana de gewrtir dibe. Ta bibe dirêjiyeke dîrokî ji pevçûnên duho re, ne ji bo desteserkirina li ser erdnîgariyê tenê, lê belê ji bo rewakirina rejîma a bi hêz ji ber ew hejiyayî hêjayî mayîne ye beramberî jimara kesê lawaz yê ku têne jêbirin û tunekirin. Em dilheyî berferehkirina danasînan dibin li ser gelek. Em dilheyî berfirehkirina danasînan dibin li ser gelek têgehên yên em pê bawer dibin li gel pirbûna dubarekirina ezberkirin û bernanên wêna. Ji ber ku mirov bi awayekî qayîm dilheyî tiştê xwe yê ramanî û hizrî dibe. Ji ber vê yekê sinûrkirin wekî dûrpêçkirinê ye û ev dûrpêçkirin mîna pêdiviyekê ye bi rengekî bê wate girtinheviya zimanî di navbera du koman de diyar dike. Yek ji wan dibêje ku ew baş vêrî raman û wateyan bûye ji nêz ve bervajî yê li beramberî xwe. Em ne bi darjêgekirin û bêcankirinê re ne di çarçoveya komek bawerî de. Û ev tişt bû sedema harbûna dirindîtiyê li cem mirovê Rojhilatnavînî de. Bi rêya ayîndariya xwe yê olî û partîtî, ew di mêtê û bi koratî bawer dibe. Bê ku zanibe ku her giravkirinekê li ser darjêgekirina ramaneke bê pê bawer mîna ser seriyeke kaokî ye. Ji ber vê yekê em berdikevin zanîna yê em. Û yê me wek zanyaran li pey dikevin ew bi xwe jî ew bi xwe jî nivîşka ronakbîrî û rizgariyê ye ji baskê bedenketiya ramanî û duzbûna bîrdozî ve. Ji bo nûhvekirina nîşaneyên bawerî û rabûnê li hember qonaxên tirsê yê ku rêxistina bavanî bi herdu baskên xwe malbatî û desthilatî wêna cîgir kiribû. Berhinde ku her nivîsekî li yan girtiye û bîrdozî wekî danasînekê komek raman in em pê bawer dibin yan em ji pêşiyên xwe werdigirin an em wêna bi rêya nehestbûnê digirin û ji me qut nabin tevî gumaniya me ku em dikarin xwe jê rizgar bikin. Lê şopên wêna li ser rewiştê diyar in tevî girtinên ramanên nû. Ji ber vê yekê doza azadbûnê ji her tiştî rêjeyî ye û tenê wekî xwestekekê dimîne û em bi çi tiştê ku di hundirê xwe de. Cîgir, em pê re didin û distînin ji bo çêkirina peywendiyeke baş di derbarê raman û şîretan de. Ji ber ku raman ji nişkê ve dibine alî, lê oldarîbûn û bêcanî li biniyên xwe de ne û ew kêşeyek rawestiyayî ne, mîna kelemekê ne li pêş rêya rabûna zanyaran de. Û tirs me dihêle em bi lêpirsînê mirov di derbarê ezmûna jiyanê yên ku tê de dijî biramin ji qonaxa canîbûnê ta qonaxa gehîbûnê û piştra kalbûnê. Ji ber ku tirs ne tenê di çarçoveya têkiliya di navbera desthilat û cemawer de ye, lê wê derbas dike û jiyana takekes nîşan dike. Û metirsiya wî ji pêşerojê û ev nediyarbûna yê ku xuristiya jiyan û kirdeyan dorpêç dike li cem mirov rewşeke ji dudilî û ramanbûna ji nediyariyê peyda dike. Ji ber ku tiştekî li paş tunebûnê nîne, berhinde felsefa saxleman dema jîndar dimire li cem wî qut dibe û rêza jiyana tevgerî derdikeve ta genî û rizî bibe û û vegere axê û bibe tiştekî din û tevlî heyînê bibe bi rengekî yekgirtî bi hemî dunûkin jiyanê û jêderên wê ve. Ramandina bi heyînê divê pêşî ji dergeha metirsiyê derbas bibe. Çima mirov binsiha hebûna şaxdayî a berva bedenketîbûn û tunebûnê diçe ditirse? Û çima mirovan kelemên zêde di rêya hevdu de datînin? Ji bo xweşiya jiyanê şad nebin. Li rex tunebûnê yê ew çarenûsa hemî jîndaran e. Mirov di rûyê kesê beramberî xwe de bê berhilistiyeke zanyarî disekine. Lê li ser têkbirina ya din cîgir e ji bo pêştebirina henasê. Rijandina xwînê wekî lezbûnekê ye ji hatina tunebûnê re, ji bo destê xwe li ser çi tiştêkî bi lebat deyne. Û dibe ku ew awanteya aj û a ji zorbaziyê encamdayî tiştê bêhtir mirov ditirsîne. Di nav cîhanekî mirin tê de bêbend e di heman aliyên jiyanê de. Ji ber ku serkûtkirin û kuştina evînê û wêrankirina peywendiyên xuristî û gemarkirina siruştê bi rêya cengê ev hemî hiştin ku tirs bêhtir nêzî mirov û jîndaran be. Berhinde bedewbûna berzbûyî di mirovan de rizî dibe û dibe leylan û dûman, bi encamê têkbirina mezin bi destê mirovê çavkar û ez ez û danîna mehnedanên pîroz û vala li ser xuristiya cenga wî li hember kesên din. Zehmetiyên gelek di rû civakên ku hewl didin azad bibin derdikevin. Di nav gelek qedexeyên ên tevgerên wêna bi sedema zorbedî û bêdadiyê hatibûn têkbirin û ev di nav kesê bindest de şoreşekî girseyî ava kiribû li hember wek neman û mirinê. Berhinde Nîkolas Bîrdîv dibêje, Mirin ew rastiya kûrtir e û bêhtir di jiyanê de bi nîşan e. Ji ber mirov bi ser diyardeyên jiyana xwe yê rojane û serveyî tê û ev tek tiştê yê ku me dihêle em bi wateyê jiyanê biramin û jiyan ji derveyî nîşana mirinê bêwate ye. Warin ku di talîzoka xewn û hêviyên namiçiqin de dijîn. Ji ber timî di rewşeke ji rûbirûbûn û û pêdagirtinê de ne li hember zorkariya dîrokî ya gelê Kurdistanê li parçeyên welatê xwe yê dagirkirî dijî. Bergirî û rikberî mîna serkeftineke li ser asta raman û hêviyan û dibe mîna derbasbûnekî ji jiyana gîreyî re. Yê ku mirovê Kurdistanî wêna dijî, berhinde welat ew wateya jiyana serkeftî ye li ser têgehên mirin û nemanê. Berhinde pêgirtina mirov û pêdîviya xwe bi girtina kokê encameke xuristî ye ji hestbûna wî bi zorbedî û mafxarî û herwiha ew pêdivî mîna naverokeke qayîm e, mirovê zanyar armanca wê dike di dema ceng û dûrkariyê dûrkariya sepandîbûyî. Û berdewambûna rejîmên serkutker û kirdeyê xwe li hember gelên xwe mîna mirina pirreng e, tê kirin ji bo zêdetir tîjan, hilweşîn û awanteya qerpûl û dema jiyan bibe meydanekê ji kirina mirinê re berketin û raberiyên kêferatkirî ji bo. xurtkirina peywendiyên xuristî xira dibin, sazî û rejîm dibin çekekî li hember gelan û rûdana demî û cihî bi cureyên qirkirinên rewşenbîrî û civakî cîteng dibin û jiyana mîna mirinekî sirûştî dibe, dimîne metirsiyekî ji hûrguliyên jiyan û nerehetiya me qut nabe, li pey wê ragihandina yê êş, sertî û xwînê belav dike ta jiyan bibe dîmenên mirinê li her cihekî ji cihên jiyanê cîgir dibe û xwe bi wêneyên totalîterî, dûrkarî, serkotkirina kêmnetewan, cengên olî û jihevketina civakî diyar dibe û divê di vê derbarê de nasîna rûyên mirina pîroz di têgeha rejîmên sitemkar a serkotker yên zorbediyê bi awayekî birêkûpêk va sepa dikin ji derveyî heyîna reştariya tirsa hebûnî li cem mirov berhinde tirsekî siyasî, derûnî û civakî peyda dibe û dikeve hûrguliyên jiyanê. Mirov nikare xwe li ser hilbeze an wêna paşguh bike di siha ew kedxwariya sepabûyî de. Ev dûrbûna di nav komên yên ji her girtin heviyeke xwînî re amade dibin û tirs mîna gihayekî baş bi destê rejîmin rejîman dibînin û tê bikaranîn ji bo xarindina keriya mirovî a nemabûyî bi derbasbûna qonaxên jiyan û hatina nifşên wê. Ew tirs a ku maye mîna metirsiyekî girs û di hiş û dilan de cîgir dibe û navdariyên xelkê reweşt û reftarên wê zeft dike û jiyan û rêya nifşên wê rêxistin dike û mirin destê xwe danî li ser çareyên wê ji bo azadî û serxwebûnê. Berhinde mirin dikeve dewsa jiyana tirsê. Mirin dibe mîna şahiya xewnê ji bo gihîştina jiyana baştir. Wisa pêşeroj ne penî û ne diyar dibe, bin siha wêraniya a ku berfereh û şaxdayî dibe bêhtir bi nediyarbûna awayên hezkirin û dostaniya civakî. Ev lîstina yên rejîmên zordar bi rêva dibin, ji dîtina wêyên teng va dibişkivin, ji nezaniya bi hevjiyanê û berhemên wêyên erênî tên û bi tirsê re didin û distînin mîna pêwistiyekê divê hebe ji bo kedîkirina hêrsa cemawer û xwestekên takekesên wêna ji bo jiyana xweşî û pirrengiyê. Ew rejîm. Ji şerfiroşî û zorkariyan li Rojhilata Navîn de dagirtîne.